Yek ji xwepêşanderan li dijî civîna Pompeo Çavuşoglu duh li pêş Wezareta Derve ya Amerîkî çalakvanê Kurd û endamê berê yê Parlemanê Sûriyê Azad Kobanî. Kak Azad gelkî bi xêr hatî. Tu li duh li pêş Wezareta Derve li cemê civîna demê civîna her du wezîrên derve amade bûyî û li dijî hindê ne ku Amerîka hevkariyê bi Tirkiye re bike li ser vê meseleyê. Li wextê yanî Kurd wesa dibêjin ku ew ditirsin tecrübeya Efrînê dubare be. Wextê Amerîkî yanî wextê Tirkiye ketî Efrînê Amerîka digo em ne li wir in yek û şerê DAIŞ jî ne li wir e. Loma çavê xwe jî digirt. Dibêjî niha hevkariyê bi Tirkiye re bikin ku bo Tirkiye bikeve bajarê Minbicê. Çunku rewşa wê cuda ye. Em nikan bêjin 100% kê wek Efrînê Tirkan bikevin Minbicê ye. Lê gav ne nêzîkî wî karî hene têne kirin. Qeweta Tirkî got ke Efrînê keme şeş mehan dirêj kir, propaganda xwe kir. Erdogan hemû axaftinên xwe dijî Amerîka û Ewropa aşkere dikir. Amerîka û Ewropa û tehalif diwelî kerkirina xwe bêl dikir. Tirkî ew hemû grûp û efradê hane ji ber ku ji ber Amerîka riveyî çi DAIŞ û xêrî DAIŞ î ji ber Rûsya û rejîma Sûriyê riveyî çi Nesra û Ehrar Şam û ew terorî Ew jî karê xwe û fi'lê xwe teterruf îslamî, însanên xeyrî xwe kafir dibînin dikujin. Ew grûpana hem teke tek hem grûp Tirkî kom kirin anî ser Efrînê û karê li ser Efrînê kirî û heta rê hîro kirî. Niha jî meha Remezanê hîn dizî û kuştin û fireştin ser miletê Efrînê tê kirin û cêşê Tirkî hazir e ew kara tê kirin. Miletê Kurd û Sûrî dihesibînê ino ku alem çavê xwe ser Efrînê girt wê ew zirara û ew kêmasiya îhtîmal hêl Mimicê bir rixmê Mimicê Fransa û Amerîkayê jî heye û Mimic rêzgar bê dijî terorê bi destê Kurd û Ereban hîro Tirkî dixwaze were derkê bi îtîfaqê Amerîka û Amerîka tê re dudûstîne ser vî tiştî bi çi heqî Amerîka dewleteke Tirkî ku temehê xwe di erdê Sûriyê de heye temehê xwe tunebûnî Kurda de heye pêre îtîfaq dike pêre dudûstîne çi ku dewleteke helfî NATO ye Amerîka û Ewropa lazim e bisekinîn ku Tirkî alîkarî terorê re bike ne Tirkî were ser xwe wekî Sûrî. Yani tu dibêjî siyaseta Amerîka ne rast e? Amerîka û Ewropa gî siyaseta xwe tîcahê hemû dewletê Rojhilata Navîn ku destê xwe dine terorê ne rast e. Amerîka û Ewropa kan Qeterê û Tirkiyê re bêjin bisekine we bisekine lê heta rî hîro ew gavan natê sandine. Ew karê terorê li Iraq û li Sûriyê çêdibe bi perê Qeterê ye û alîkarê Tirkiyê ye. Hem eskerê Tirkî hem ew grûpê Muteterif Îslamî Ehrar Şam, Daiş, Nesra, Sultan Murad hemû fesayîlan karê wan ey însanî Medenî li hundir Tirkî heta gelek dibêjin karê wan ser erdê hemû derê wek DAIŞ e bes nêvê xwe ne DAIŞ e. Baş e. Amerîka eger pişta xwe bi dosta xwe ya NATO, Tirkiya germ neke, wê pişta xwe bi kê germ bike li herêmê? Amerîka wate ke pişta xwe bi NATO, Tirka germ bike û xeyrî Tirka germ bike lazim e bêlne dostê xwe alîkarî terorê nekin. Ne bêlne dostê xwe terorê xort bikin werin ser însanên Hêzên demokratîk ku dixwazin terorê bi Amerîka re kêm bikin Rojhilatê Navîn. Wê çawa wê çi bike heta vêna bike? Yani hûn çi yani hûn ji Amerîkiya çi dixwazin? Yani ne hevkarî neke wê çi bike? Çi dî bike? Amerîka Amerîka û Ewropa em dixwazin ku kanibin hedekî ji ji timeha Tirkiyê di erdê Sûriye û Iraqê de deynin. Tirkî hîro dixwaze erdê xwe fere bike. Heta rî hîro jor 15 qewaidê xwe li Herêmê Kurdistanê û li Iraqê çêkirine. Û qewaidê xwe hundir Sûrî çêdike û gav gav çêdike. Gelek mektebên Sûrî heta hundir dibistanê de alê Tirkî heye û zimanê Tirkî tê xwendin. Evaya tekrîdekî dixwaze Ereb û Kurd û Tirkmanê were ke xurt bike Ereb û Kurdan înha bike û wê sînorî gî xwe de ser girê de bikevin derê. Ew tim dixwaze siyaseta xwe kevin ku 35 kîlometr hundirî Sûrî ê wî ye û ê Iraqê ê wî ye. Belê, dixwaze wê siyasetê bidomîne ev dehan sal e li wir de ye. Lê eger hat û Amerîka hevkarî bi Tirka re kir û Tirk ketin Minbicê wê çi çêbe? Yani hûn bawer dikin wê çi çêbe? Yani hêzê Kurda wê paş paş bikevin wê te'de li herêmên Kurda bibe wê çi çêbe? Yani çima hûn wesa dijin? Em em dixwazin wê qirinê xwe wê êşê xwe bigînin Amerîka bigîn rayê alemî. Ino ev Tirka ev karê ku li Efrînê dibe, ev kara ku here mentiqê dîn hîn xurt dibe. Em naxwazin tor û boreke dîn çê be. Tirkî karê wî û qetre li Efrînê tor û borekî niçê dike, grûbine teror xwe erke xurt dike. Ew Tirkî kuda darê teror pê re tê. Ew grûpê hindir Babe, hindir Ezazê ew grûpana roj bi roj xort dibin ser teterruf îslamî dijî xêrî xwe. Ev teterrufê sunnî li îslamî ev çekî aşkere ne çekî veşartî ye. Perê Qeterê û alîkarî cêşî Tirkî tê kirine. Em dixwazin Amerîka sînorekî deyne bêlne ew dostê xwe yê 50 salî ew dosta pê re dijî terorê be ew dostan ne terorê xort bike. Min beş herêmek têkela Kurd tê de kêm in yanî herêmek gelek Kurd tê de tune ne. Min mij erê herêmek gelek Kurd tê tune ne lê nisbê Kurdan tê de jor sedî bîstan e em nizan nikan bêjin ji bo milet em bo Kurdan em bêjin ji bo miletê min mijê hebûna Tirkan ku Amerîka min mijê jî wek menatiqê dîn dest Tirka de berde we ew grûpê terorê werine ew teror we xort bibe ji wa Mimij û Ezaz û Bab û Efrîn heta Idlibê ew teroreke ne mezintir xort bibe em hêvî ne ew alîkara çê nebe. Kek Azad gelekî spas dest te xweş. Çalakvanê Kurd û endamê berê yê Perlemanê Sûriyê Azad Kobanî bi Kurd Connection re bû.